Ez hê jî dibêjim ez xewnekê dibînim. Ya ji bo me piştê herî wê berxwedana mezin hatina Rojava ji bo me serfiraziyekê û demekê pir dîrokî ye jî em wisa dibînin. Şewêdî dema dema em hatin her der tarî bî ceyran tune bî zêde me nekarî em derdorê xwe bibînin ama îro Amûdê li heta vê derê dema em hatin ya rastî her karemetre wê berxwedanek heye. Mirov wê dibînitin. Dema em Bakur li xebatan dimeşînin, dema em civînan li dar têxin an jî diçin konferansan diaxivin, em her tim mînaka me ya sereke jiyana Rojava ye, berxwedana Rojava ye. Yani ew jiyana vê derê derketî holê, ew jiyana hewpar ji bo me tewahiyan tine ji bo Kurdan ne, rastî jî îro ji bo cîhanê hemû mînakekî herî mezin e, mînakekî herî balkêş e. Rojava belkî aliyê erdnigariyê we cihekî piçûk e, Ama sekna xwe, berxwedana xwe, hebûna xwe, serkeftina xwe ji bo hemû cîhanê niha mînakekê. Yanî Kurd sedsal êdî êdî nikarin onda bikin ha. Ji ber wê yekê gere vê sedsalê de ew sedsal bibe sedsala Kurdan û yekîtiya xwe Kurd vê sedsalê ava bikin. Ci aliyê Bakur, aliyê Başûr, aliyê Rojava û Rojhilat yanî xebat dimeşin ji bo yekîtiyê. Belê ew konferansa sibê li Rojava bê lidarxistin. Ew konferans jî ji bo yekîtiya gelê Kurd gavekê herî herî muhîm e.